Mijareke din heye girîng e, ji doh ve em pê re mijûl in. Çi ye ev mijar? 162 karkerên Sûriyê ku di nava wan de Kurdên Rojavayê Kurdistanê jî hene, li Bexdayê di şîrketekê de kar dikirin, weke karker kar dikirin, ji aliyê hêzên emnî yên Iraqî ve hatine girtin. Yekî ji wan ji Rûdawê re got, metirsî li ser jiyana wan heye ku wan dîportî Sûriyê bikin, bişînin Sûriyê. Rêkxistina Canî Roj jî ragihand ku di nava wan de bêhtirî 35 Kurdên Rojavayê Kurdistanê hene. Serokê wê rêkxistinê Reşîd Elî Can ji Neteweyên Yekbûyî û hemû rêkxistinên mafên mirovan xwest ku jiyana wan karkeran were parastin û nehêlin ku ew ji bo Sûriyê bêne şandin. 162 kes xelkê Sûrî ne, zorbey ve Kurdî Rojava ne, xelkê navça Helebê ne, yê Dîmeşqê ne. Hindek heşt kes Kurdê Rojhilat in û heşt kes, neh kes wa Kurdê Bakur in, du Mesrî ne. Ev karger bûn li Bexdadê îş dikirin, li şirketa BC kar dikirin. Zorbeyî wan formê Kurdistanê varene, UNCR Kurdistanê ne û îqamê Kurdistanê varene. Bi miqabin hikûmeta Bexdadê ev e zêdetir li 2019 heta weke vê gavê ev binpêkirinê ha ku li Bexdadê çêdibin derber heqê Sûriya de çêdibin ji 2019 ve çi ku UNCR û Mufadiya Samî ya Şûnî Laçî destê xwe ji penabera kişand ev binpêkirin li Bexdadê derber heqê Sûriya de têne kirin.